Tabii ortaya koyduğumuz o problematiğin Li Tirkiyeyê saziya Lijneya Perwerdehiya Bilind bi navekî Kurd êdin wek yek tê pênasekirin û plansaziya birêvebirina hemû zankoyên li wî welatiyê di destê wê de ye, ew demeke dirêj e tên nîqaşkirin. Sazî û dezgehên ji xandekarên zanîngehê pêktin, li ber Zankoya Stenbolê kombûn û amajekirin yek li dijî perwerdehiya bi zimanê zikmakî ye û ji bo perwerdehiyeke azad û zanistî astengiyek e. Cibicikirina politikayên neadilane armanca hebûna yokê ye. Hemû erkên birêvebirina zankoyan di destê yokê de ye û ev jî xweseriya zanîngehan têk dibe. Em polîtikayên yokê yên wek li dijî perwerdehiya zimanê zikmakî tucar qebûl nakin. Li dijî van kiryaran têkoşîna me dê bidome. Xandekarên ku kiryarên yokê yên li nav zanîngehan wek antîdemokratik dest nîşan dikin, daxwaza rakirina saziya yokê dikin. YÖK 80 darbesi sonrasında üniversiteleri Saziya YÖKê piştî derbeya leşkerî ya sala 1980yan bi fişarên mezin ên li ser zankoyan tê avakirin. Ev zext hêjî didome. Em dixwazin hemû karûbarên zanîngehan ne bi zexta YÖKê ji hêla xwendekar û akademîsyenên zanîngehan biwerin birêvebirin. O yüzden bugün de 40 Partiyên siyasî alî opozisyonê jî rexne li kiryarên yokê digirin û amaje dikin eger ew bibin deselat, wê saziyê dê bigirin. Di sala 2002 de ji zanîngeha Hacettepe'ya Enqereyê komeke xandekar ji bo perwerdehiya bi zimanê zikmakî daxwaznameyeke amade kiribû û pêşkêşî rektorî yanî serokatiya zanîngehê ku girêdayî yokê ye kiribûn û ew bi endamtiya rêxistineke nelegal hatin tohmetbar kirin û ji dibistanê hatin dûrxistin. Ercan Dağ, Kurdistan 24, İstanbul.